De ka em çepkeke germ ji Xudan re diyar bikin. Dostê min, gelekî qenc e ku em careke dî bi hev re bicivin di hebûna Xwedê de. Berî anha min fêrî ku min fêr dikir ser parçene ji gotina Xwedê a ku li ser sozên Xwedê ê ku gelekî taybet in ji me re diaxifî. Îro em ê ji nameya duduan ji ya Pêxember Bolus beşa yekê û ayeta bîsta qenc bibîsin. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne. Ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî bi navgîniya wî ye. Û eyn ew nuqta ku min li ser disekinîm li vê derê ew e ku ne tenê ne bes e ku em soza hemûka nas bikin û em pê bawer bikin. Hemû sozên wî di Îsa Mesîh de erê ne û ew ji bo bilindahiya Xwedê ye. Lê ji bo ew ji bo me ye û bi navgîniya me çêdibê. Xebata me di karê Xwedê de Qeng gelekî girîng e. Ku em nizanîbin em çi dikin an jî ku me fêm kir û me nekir, em ê binkevin û em ê gelekî bixesirin. Gerek e hemû sozên Xwedê em bi kar bînin û gerek e ez û te em tev de em wê bi kar bînin. Em in yê ku hêza Xwedê em dikin kar. Lê Ne dema ku em vî tiştî dixwazin û tenê, lê dema ku em li ser bingeha wehya Xwedê bikin. Kitêba Pîroz dibêjî ku hêrsbûna mirov qet fêkî nadê û xêra Xwedê çênake, lê misha Xweda Bav a di hundirê me de. Dema ku em bi navê Xudan Îsa kar dikin, em bi hêza Ruhê Pîroz dihesin û em pê dihesin ku Xweda rê didê ber me û em serkeftinê radigihînin. Û her careke ku Xwedê wê di miriya me re wê kar bike. De ka em herin babeteke nû dildarên min. Di Romiya beşa 15 û ayeta heşta. Lê belê ez dibêjim ku Îsa Mesîh bona ewledarbûna Xwedê xuyanî bike, bû xizmetkarê bi sunetiyê, da ku bila sozên bi bapîran ve hatine dayîn rast bibin. Di meşa mirovantiyê li ser erdê mirov gelekî dûrî Xwedê ketin bi gelek awaya. Xwe ji aliyê rewanî û exlaqiyan de xwe necis kirin û di gelek caran de Exlaqiyatên wan fesad bû. Di rewaniya mirov an jinê de ew bi navgîniya rihên wan tê xuyakirin û bi kincê ku li xwe dikin û tiştên ku dibêjin. Û ew mirovên ku bi Xwedan re nameşin, her tiştê ku pê diaxifin ew ew tiştê ku yên nebawermend dixwazin ku li ser biaxifin. Û di gelek caran de em nabînin ku ew tişt qenc in. Kinc ne ku ne layîq in yê bawermend li xwe kin ew li xwe dikin. Tiştna dikin ku mirovên di ji wa dixwazin ku bikin ew dikin ji bedêla Xwedê de. Lê ew mirovên ku jiyanek rewaniya wa heye ew daxwaziya Xwedê temam dikin û a Xwedan. Xwedan dema ku xerabiya milet dîtin û xerabiya dinyayê tevî dît xwest ku her tiştî qenc bike ji bo ku mirovan mehfeze bike. Lê mirov Her tiştî nayê nikarê bike ji ber ku xerabî di dilê wî de heye. Û Xwedê dît ku mirovek di Ûrê Kildaniyîn de dît navî wî Abram û dûv re navî wî nabû Îbrahîm. Ew wêna Îbrahîm ew çareseriya ku bar mirovên dî dikirin ew wî qebûl nedikir û ew li kesine dî digeriyan ku ew wê awaya ku jiyana hewêrdora wî derbas dibû qebûl nedikir û wî ji Xwedê xwest û Xwedan sozin Mezin dayê ji bo kurê wî Îshaq û dûv re kurê wî Yaqûb yê ku ji wan re tê gotin bav, mirov in ku xizmeta Xwedê kirin û ku padîşahiya wî û daxwaziya wî pêk anîn û her tiştê ku li ser destê Mûsa hat nivîsandin berî 3500 sal û dûv re li ser destê nivîskarên yên din Bibînin ku ew zilamên ha ne wek yên din bûn. Ew exlaqiyatên wan yên bilindî hebûn. Ev diyarî ye ser ku Xwedan li jiyana wan de bi kar tanî. Û ji bo ku ev çêbibe, ev parçe ji me re dibêje, Nameya Romê bi ayeta heştan de, Lê belê ez dibêjim ku Îsa Mesîh bona ewladarbûna Xwedê xuyanî bike, bû xizmetkarê bi sunetiyê da ku bila sozên bi bapîran ve hatine dayîn rast bibin. Lê belê ew qet çê nedibû li ji ber ku mirovên xwezayî hêza wî tune ye û heta ku ew mirov. ne wek yên din bin bi exlaqiyetê xwe, ew tiştek ji wa kêm bû û Xudan Îsa bû xizmetkarê sunetbûyê. Ev sozên hanê anî ji bo armancekê, ji bo ku Xwedê, ji bo ku Xwedê van soza teva bi cî bîne û ev berê hatibûbûn erê. Zarokên Xwedê, gelekî hêsan e ku em gotina Xwedê ji xwe re bistînin. Gerek e em çi bikin? Gerek e em îtaetê û tenê bikin. Û di Încîla Meta de me ev qenc fêm kir. Em dikarin xêra Xweda bi cî bînin. Hemû sozên Xwedê erê ne. Hetev de bûn erê tenê bi xêra Xwedan Îsa ji bo ku ew bibe xizmetkarê bi sunetiyê. Heger me ev bi cî anî, hemû ev soz ji me re erê ne û emîn in. Di ji bo bilindahiya Xwedê lê bi navgîniya me, dema ku em van soza bijîn, dema ku em karê Xwedê bikin û dema ku mirov dest bi fêmkirina daxwaziya Xwedê fêm bike, ji ber ku Xwedê dixwaze ku ew serkeftê, ew bi ser keve û Xweda dixwaze ku jiyana vî mirovî pîroz bike di hemû aliyê jiyana wî de derya sozê xwe de û dema ku xwe van soza nagirin, ew ji Xweda diziyê dikin. Ew van pîroziyeyê ku Xweda soz daye wana. Ew bilindahiya Xwedê ku dixwaze ku bike jiyana wan de didizin. Û dema ku vê fêm dikin, ew ê dest bi standina pîroziyên gelek bikin. Min mizgînî dida li Meksîkê berî çend mehekî, ez qet ji bîr nakim ew jina ew jina kal a ku dora emrê wê na dora 80 salî bû. Ew na dikarîbû vê nerînê fêm bike û pê bawer bike. Û di van deh salê ku derbas bûn, ew nikarîbû destê xwe vekê an bigirê. Ew her tim destê wê vekirî bû. Ew bi vî rengê vekirî bû. Qet nayê bîra min heger destê wê a rastê bû an a çepê bû. Lê tê bîra min ew derket li ser wê bi bilindahiyê û derket ji bo baweriya xwe bide û sekinê û rûçkê wê na îşiq dida. Û wek got. Em dibêjin ew jineke gelekî nefspiçûk bû û ji min re got, got ku Mîra bibîne, bibîne li vê bibîne. Aniha, aniha ez dikarim destê xwe vekim û bigirim, bilindahî ji Xwedê re, ez dikarim vekim û bigirim. Xweda ev bilindahî dixwest. Hûn bi çi hesiyan ku Xweda di jiyana we de dixwazê bike? Ma hûn pê dihesin ku Xweda dixwazê hûn li bi aliyê pera hûn serkeftî bin? Erê, ev plana Xwedê ye ji bo jiyana we. Xweda dixwazê ku bi rûmet bibê, lê gereke tu kar bikê. Ma tu pê hesiyayî ku gereke tu li ser xeletiyên ku tu dikê gereke tu ser wa bisekinê? Helbet Xweda ji bo dilê te diaxifê û heger te dest bi daxwaziya Xwedê kir, Xweda wê pîroz bibê di jiyana te de. Hega em bêjin heger tu nexweş bê, ma tê bêjê ez ê heta dawiya emrê xwe biêşim? Na, tu dikarî şefayê bistînê û ma wê çê bibê di wê demê de. Ew ayeta ya yekemîn bi gombora xwend. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe erêyên wî di wan de ne ji ber vê yekê binavgêniya me bona bilindahiya Xwedê amîn jî binavgêniya wî ye. Gerek e tu bawer bikê û tu dest bi wê bikê ji bo ku Xweda bi rûmet bibê di jiyana te de. Tu şefa bibê ev tiştekî qenc e. Tu ji êşê azad bibe. Tê karîbê destê xwe vekê û bigirê. Wê ew gelekî newaze bê ku tu ji êşekên xwe azad bibê. Lê ya jê xweştir ew e ku Xudan yê bilind bibe. Ew tişt tev de ayetê bi min re bixwîne bi kerema xwe re. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe erêyên wî di wan de ne ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê amîn jî bi navgîniya wî ye. Em hey dost no em in ê go vê van soza bi cî tînin. Heger tu hûn bi nehezkirinê pê dihesin di jiyana xwe de ji aliyê kesekê de, hûn bi nehezkirinê dihesin, hûn vedişêrin li wê derê di tariyê de. Di wê xezîneya piçûçik de wê xezîneyê vekin û ji wê meraretê xelas bibin. Heger xîret li ba te hebe û tu dixwazê ku ew mirov bikeve, wê gunehê bisekinînin û jê ji bo wê dua bikin ji bo ku qet nekeve. Heger hûn bindest bin bi nehezkirinekê de, ji ber ku mirovek di jiyana we de heye tiştek kir di jiyana we de ku we biêşîne, ew mirov ew destgehek bû di destê Îblîs de. Heger we ev tişt tiştekî neqenc kir, qet ji bo wê dera we mekin û neveşêrin. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne, ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî bi navgîniya wî. Û ez dibêjim Îsa Mesîh bona ewledarbûna Xwedê xuyanî bike, bû xizmetkarê bi sunetiyê da ku bila sozên bi nav bi bapîran ve hatine dayîn rast bibin. Ev berê Erêyan wa hatiye, berê ev çêbû, ma çima ku em bikin? Gereke hûn dest bi bi karanîna wê bikin. Ev e tişta ku ez dixwazim ku mirov xwe pê bigirin. Hûn dipirsin, ma ez kê me? Heger tu mirovekî fedîkoyî bê an jî hêza te tune bê ku tu li pêşiya gelek mirova biaxivê û hêza te tune ye ku tu Ew cihê ku gereke ê te bê tu bistînî û jiyan her tim berî te derbas dibê, aniha li ser wê bisekine. Tu wek mirovekî ku xerabe ye te kar tê, gereke tu ji vî rengê hanê tu azad bibî. Ez dixwazim ez bibim ew pîroziya ku Xweda dixwaze ez ew bim ez bibim ew. Tu zanî çima kengî wê ev tişt bên guhertin di jiyana te de ku te berdewam kir ku tu wan tişta wek berê bikê û heger nehatin guhertin ev bûyer ew qet nayên guhertin heger tu ne hazir bê ku tu wa biguherînê. Gereke tu dest bi bikê ku tu wek ne her car bi kar bikê. Xweda rê dide ber min ku ez van her du ayeta bi we re bêjim, ji bo vê yekê qenc bibîsin. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne, ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî bi navgîniya wî ye. Lê belê ez dibêjim ku Îsa Mesîh bona Ewledarbûna Xwedê xuyanî bike, bû xizmetkarê bi sunetiyê da ku bila sozên bi papîran ve hatine dayîn rast bibin. Gereke ewî xwe nefsçûr kiriba û gereke her tişt kiriba ji bo ku bibe xizmetkarê bi sunetiyê. Ewî dinya tev de çêkir afirand, lê ji bo rastiya Xwedê a ku Xwedan li ser wê axifî. Lê ew Çi ji me re dibêje ji bo rastiya Xwedê? Xwedan gotina xwe ji bîr nake. Xweda got ew ê canfidatiya dinyayê tevî bike û Xwedê got di gunehên me teva rakir û avêt ser Îsa. Û ji bo van rastiya ew gereke wî ew bûbane xizmetkarê bi sunetiyê û Xwedan Îsa ew kar anî û karekî temametî kir li ser erdê û em vegerandin têkiliya Xwedê. Çima wilo kir? Ew ji bo rastiya Xwedê wilo kir, ji bo ku sozên bapîran bi cî bînê. Gerek e tu wa di jiyana xwe de îro wa bi cî bînê. Ji Xweda re bêje ez dixwazim ez berê bi te re ne bi rastî bi te re min kar tanî, lê ya Xwedan ez îro dixwazim ku bi te re bi rastî ez te re derbas bikim. Ez ketim xefka derewan de û xiyanetê de û ez ketibûm gunehan de. Ser van tişta bisekine îro. Ma tu ketiya karnî xerab de? Ev rêka gunehê a ku me dibê cehnemê, lê Xweda te dixwaze ku tu herî ezmana. Xudan Îsa bû xizmetkarê bi sunetiyê ji bo da ku bila sozên bi bapîran ve hatine dayîn rast bibin, eyn bi vî awayî ve bikar bînin. Çima? Ji bo wê rastiya Xweda a goştere her tim diyar dikir, Çima ez bi vî karî rabim? Ji bo ku Xweda karîbê ku di jiyana te de bisekinê. Sozên ku ji bapîran ve girê da, tiştekî din qet ji xerabiyê pê ve nayênê. Xweda dixwazê jiyana te pîroz bike. Alîkariya neteweyê xwe bike ey Xwedan. Îro gelek ji wan kesê ku bi ser ketine wê ji dev vê derê berdin bi navê Xwedan Îsa gelek spasî ji te re. Emîn. Bijîşk Suarez çawa mirov dikare ewlehiya xwe bi xwe zêde bike bêyî ku vala bibe an poz bilind bibe? Xwişka min tu girêdan di navbera ewlehiya mirovan de û pozbilindiyê de tune ye û ev her du yê dawî ev ji me re diyar dike ku mirov bi xwe ne ewle ye û ewlehiya mirov ew e ku marov bi xwe re Xweda re bimeşê û wexta ku ewlehiya te bi Xwedê hebe tê ewlewiya te bi her kesî re hebê û wê sebira te hebê. Tê zanîbê ku tu çawa li benda dora xwe bimînî û tê bi ewlehiyê biaxivî. Dema ku tu ewle bê, wê rihekî rihekî xerab di jiyana mirov de heye dema ku ne ewle bê. Gelek cara ji min tê xwestin ku ez bi mirov ne di ciyê bilind de biaxivim. Serekê dewletê, sereka dewletê, ez gelekî rêzê ji wan re digirim ji bo ciyên wan, lê ew wek me mirov in. Ew mirovên ku ewlehiya we bi wan tune ye, ez gelekî neqenc im, ev rihekî xerab e te girê didê. Tu eyn wek kîja mirovekî dî hebê di vê cîhanê de hebê. Tu ferq di naqeba we de tune ye. Ev dibe ku rengê çermê te bê guhertin. Kitêba Pîroz qet nabêjê ku gereke rengê çermê me vekirî bê. Ti girêdan tune ye di navbera rengê çermê te bi tiştekî ve. Tu ferqê çê nakê dostno. Qet ferq tune ye. Mirovekî din, mirovek tune ye ku ew kêm e an yek zêde ye. Em wêneya Xwedê û teşbîha wî ne. Dostên min, gerek e em sozan bi cî bînin û daxwaziya Xwedê bikin. Heger em xwe nelivînin, Xweda nayê vê. Lê dema ku em serkeftinê diyar bikin, Xweda wê ecîba mucîzeta çêbike. Ya Xwedan em di hebûna te de disekinin û em vê bi navê Xwedan Îsa dikin. Em li vir in ji bo ku hemû yên ku ê me ne em bistînin û em fêr bûn hemû sozên ku Xudan ji me re girêdaye û hemû soz ew hemû di Îsa de erê ne û emîn in. Ya Xudan ez ji te dixwazim anha, ez ji te dixwazim ku tu werê. Ez dixwazim ku tu werê û şefa bikê. Ez dixwazim ku tu werê û mucîzeta çêbikê. Ez dixwazim ku tu werê û vê jiyanê ji hindir de tu biguherînî ji hindir de heya derve. Ya Xudan ji hindirê wan û ji hindirê ku Îblîs bi ser ketiye ku wana qane bike jinê an mêr ku ew ji xeyrî xwe kêmtir in an ji xeyrî xwe kêm neçêtir in. Ew mirov bi hewce ne ku azad bibin ya Xudan. Mirovin hene ya Xudan xeletî bi ser wan de zêde bûye ya Xudan alîkariya wan bike. Ez ê ewledariya rewanî ku te daye min ez ê bi kar bînim. Ya Xudan tê jiyana wan pîroz bike. Ez ji te dixwazim ku guhertineke ji reha de çêbibe. Ya Xuda dost no bi Xuda re biaxifin. Hûn ew in gerek hûn bibin ew mirovê ku soza bi cî bînin. Gereke te anha bilivê. Heger tu nelivê hêza Xudan yê bisek sekinî bimînê. Lê heger we çêkir we bi kar anî hûn ê bê ku Bê ku hûn bawer bikin qet tiştek çênabe. Lê heke we dest pê kir ku hûn bi wê bergê bigirin a ku Xweda daye we û heger we dest pê kir ku hûn wek Dawûd bi kar bînin, hûn dikarin ku ji Îblîs re bêjin ku ji dev jiyana we berdê aniha û ew ê nikarîbe ku ji dev jinê neberdê û ew dijminê ku êrîşî jiyana te dibû, ew tiştê ku ew dijminê ku her tim jiyana te Dixara dikir ew ê jiyana te derkeve bi navê Xudan Îsa. Xweda bangê te nekiriye ji bo binketinê, qenc ji min bibîsin. Gereke hûn bawer bikin bi tiştê ku Xweda ji we re ji dilê we re dibêjê. Xweda wê dilê te biguherînê ana û Xweda wê te wê te biguherînê û Xwedê wê mucîzeta di jiyana te de çêbike. Tu yê ku astengî û nexweşî bi te re hene tê ji vê Wê ew rihê xerab ji te derkeve ana, wê Xweda bi hêzeke mezin ji ezmana were. Ji bo hemû bûyerên xerab di jiyana te de, ew ê winda bibin wê bibin ax di vê demê de. Ya Xudan, em ji te dixwazin ku tu anha werê bi navê Xudan Îsa, wê hemû astengî ji jiyana we winda bibin. Xweda mucîzata çêdike anha. Dua bikin, dua bikin dostno. Wê destê Xwedê mucîzeta di jiyana we de çêbike. Dua bikin ji bo malbatên xwe û hevalên xwe. Dua bikin ya ya Xwedan ez dua dikim. Dua bikin bê ya Xwedan ji bo wan. Te wan anî ji bo ku bibin xebatkar ji te re ne ji yê xerab re. Dua bike ji wan kesê ê ku bi narkotîkê ve hatine girtin û yê karên xera dikin, karê Xweda bikin. Hey Îblîs ez ana ber didim te ji jiyana we bi navê Xwedan Îsa. Amîn.